پارتیا دموکراتا کوردستان سوریه به بونه کوچبارکردنا خەباتکار و تەکۆشەر و سەرکردەیە پارتیا دموکراتا کوردستانê دکتۆر ڕۆژ شاویس بروسکەکە بەهیداریê شاند. تێدا شینا سەرۆک بارزانî و سەرکردەیەتیا پارتیا دموکراتا کوردستانê و ماڵباتا دکتۆر ڕۆژگر سەرساغی و هێڤیا سەبر و ئارامiyê ji wan re xwest. Komîta navendî ya PDKSê bi boneya koçbarkirina xebatkar û tekoşer û serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistanê Dr. Roj Şawîs roja 15 Sibata 2021 brûskeke bihîdariyê şand û şîna Serok Barzanî û serkirdeyetiya PDK û malbata Dr. Roj kir û sersaxî û hêviya sebrê ji wan re xwest. Di brûska sersaxiyê ya PDKSê de ku kopiyek jê geheşt berdestê Rêbaz News têde hatiye, Serokê Berêz Mesûd Barzanî birayên hêja serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistana bira. Malbata Dr. Roj Nûrî Şawîs yê koçbar kirî. Bi dilekî êş û xemeke mezin, menûçeya koçbarkirina serkirdeyê xuya di Partiya Demokrata Kurdistanê de û kesayeta niştimanî Kurdistanî Dr. Roj Nûrî Şawîs bihîst. Serkirdeyê Qedirbuha ku jiyana xwe tev ji bo Kurdistanê û doza Kurdî bi dehên salan ji xebat û kar û dana qurbaniyê bi her buhayekî ji bo hildana alaya Kurdistanê. Ku ji malbateke niştimanî ya xwedan dîrokeke dirêj e di xebat û wefadariya herdem ji rêbaza Kurdiyetiyê Rêbaza Barzaniyê nemir. Her wiha serkirdeyekî xwedan rol û xuya bû di aştiyê û şerê li ser gelê me li başûrê Kurdistanê hatî sepandin de. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di namaya xwe ya sersaxiyê de got Serok Mesûd Barzanî birayên me li serkirdeyetiya partiya bira. Ev birîna mezin û dijwar birîna me teva ye. Em jî weke we hevxemiyê vê êşê ne û ji destana Dr. Roj di vê demê de zirareke mezine ji gelê Kurdistanê re li her çar parçayan û ev zirar tu carî nayê qerebûkirin. Ji ber ku Dr. Roj kesekî xwedan xebateke dirêj û prensîpên mirovî bilind kêm nimûne û karîzmayeke serkirde bû bi hezkirin û rêzgirtina her kesî ji çend nifşan ew nas kiriye. Her wiha Dr. Roj di hemî erkên ku Serok Barzanî û serkirdeyetiya PDK abira serkeftî bû, çi ji postên birêveberî û hikûmî bin li Kurdistanê yan jî li Iraqê. Di dawiya nameyê şîn û sersexiyê ya PDKSê de hatiye, bi navê Komîta Navendî ya PDKSê. Dubare şîna we dikin û hêvî dikin Xwedayê mezin bi dilovaniya xwe şad bike û sebr û aramiyê bide me tevan û cihê wî bihişta berîn be. Koçbarkirina xebatkar û tekoşer, Dr. Roj êş û xemeke mezin di dilê Kurdistaniyan û serkirdeyetiya herêma Kurdistanê û bi taybet Serok Mesûd Barzanî de durust kir. Ku di peyama xwe de li ser koça dawiyê ya Dr. Roj Nûrî Şawîs, Serok Mesûd Barzanî got ew şoreşger û pêşmergeyê mezin bû ku di qonaxên cuda yên xebata gelê me û PDK de. Çi di dema xebata çiyan de û çi jî di qonaxên serweriya qanûn û rêveberin û avdankirina Kurdistanê û qonaxa destûr û avakirina Iraqa nû û xebatên siyasî û diplomatîk û şerê terorê de bi tundî berevanî li nerx û armancên gelê Kurdistanê kir û herdem erk û karên xwe bi dilsozî û pêşmergane bi baştirîn şêwe bi cih dianî. Temenê xwe bû doza rewaya gelê Kurdistanê û bi cîhatina armancên bilind yên gelê Kurdistanê û berevanîkirin li xak û gel terxan kir û di wê rêkê de pêşmergeyekî wêrek û bi wefayî Rêbaza Barzanî û Kurdiyetiyê bû. Her wiha got ku koça dawî ya Dr. Roj ji bo me hemiyan êşek mezin e û ji destdana wî bû xelkê Kurdistanê û PDK ziyaneke mezin e. Kurdistanê serkirde û mîrxas û şoreşgerekî mezin ji dest da. Min jî bira û heval û dostekî nêzîkî xwe yê hêja ji dest da.